Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me em tevahî dizanin ku pirsgirêka avê li bajarê Qamişlo bûye pirsgirêkek ku êdî çareseriya wê zehmet e ku were dîtin. Tevî wê jî xelk neçar dimînin ku êdî dest bi kolandina bîra bikin di nava bajara de bi taybet. Ez niha li gel hawizê avê yê li taxa Hilêlî ya li bajarê Qamişlo me, li derdora vî hawizî bi tena xwe zêdetirî 20 bîran hatiye kolandin. Kolandina bîran di nava bajar de ne tiştekî xerab e ama zêdebûna wê êdî zirarê çêdike. Wekî ku em dizanin herêma me di çend salê dawî de di nava zuhabûnekê re derbas dibe. Ji ber vê yekê jî kolandiran bîran êdî zuhabûnê bêtirî xwe di nava erdê de çêdike û êdî bandorekê neyînî li tevahî bajêr dike. Temaşevanê me di nava vê xeleka xwe de em ê balê bikişînin li ser vê pirsgirêkê kolandina bîrên zêde di nava bajaran de û bandora wê li ser xwezaya herêmê. Li benda me bin. Merhaba ji te re. Ser çava li sa. Çawa ye? Sabim çawa ne? Gelek spas dikim. Dest pê em te nas bikin? Ez Semîr im ji Hara Xerbî me. Ser çava. Dest pê em bipirsin hîn mişkila avê pirsgirêka avê li bajarê Qamişlo bi taybet li taxa Xerbî hîn dewam dike? Xwedê mişkila avê heye bes ne wek berê. Av tê harê bes av tê harê çilo ye? Meselen bi ana me bînin li ser xwe bi naya me a kêleka me ava wê heye a valî me ava wê heye û a me av nagê me. Em hêvî dikin ji hevala ê ku li ser dexa avê ku dixînin ino çend saetê xwe zêde bikin û dexê zêde bidin şebekê ku av ê ku negihê wan jî bigihê wan. Yanî welê nepirsî bê mişkile di kûdekê de ye. Yanî heger li bînayetê derdorê hebin û bînayeta dortê de tune bi. Me pirsî me çû carek di do em cê şerîka miya me ji war got ku em ê sinekê di dua zêde bikin fire bikin belkî ji bo ku dexta avê Pir bibe ku bigê gişa. Ê bi Xwedê vana ê me li cem me îro ev 20 roj jî av negiyayî me. Û em ji cîranê xwe dipirsin binaya kêleka me dibê heyî, ava lî me dibê ava me heyî. Û ê me nagê me. Ê em dibê sebeba wê êne û dex nayê. Dex nagê boriya heya av bigê hemî cî yanî. Yanî gelek cem me di şer'a de hene, binayenin jê lê hene û binayenin jê lê tune yî. Û dînemo lê danî di binaya te de. Dînemo dînemo nakşînî yanî? Dînemo nakşîne rê ma ji xwe dînemo me danî dînemo nakşîne. Bê dînemo av nayê. Ji ber ku av kêm bûye di nav bajarê Qamişlo de bi taybet xelk ca dirin bîra dikorin kêmanî yanî her malekî derbas banekê li vê dirkê bîrek heye di vê dikê de. Baş e ev bîr çi tehdê dikin? Bîr tehda wê na tehde li bîra li bîra bi şekil am dibe. Gava bîr çiqa di bajar de pir dibe çiqa mensûbê ava wê kêm dibe. Ana cîrankî me heye belkî ji roja min xwe dîtî heya niha bîra wî na neçikiyayî û a îsal dibe bîra min çikiyayî. Ma sebebê wê na bîr pir bûne û belkî di nefsa şar'a me de 10 bîr 12 bîr çêbûne. Îca di şar'a ê di dûlo ê di dûlo ê ev giş avê dikişînin ev a sebebê wê mensûbê avê dadikeve kêm kêm dibe. Ev yek çi tehdariyê dike? Meselen li di demên pêş de meselen salek, du sal, sê salê din. Salek, du sal, sê sal di ku baran hebe û ritûbet erdê de hebe û av hebe, ez bê ev bîrê ku hatine kolandin jî naçikin û bişixulin. Ino bîrê me berî va sala av tê de hebûn neçikiyan. Bes îsal bil bizat yanî gelek bîr gazin dikin belkî serê 90% bîr dibe çikiyan. Baş te behsa bîra xwe kir. Te got bîra min zêdetirî 25 sala heye. 25 sala heye. Ew bîra zêdî 25 sala yî neçikiyayî. Wa îsal çikiyayî bîra. Av tê de nema. Heta me hê bîra anî ser jî yekî xortik daket ji mer kola mitrok jî ew mitro jî bêfêde derket. Yanî av nehatî. Hê me de jê qiriya me got ka heya bê çawa ye. Û mitro bi çi qasî dikolin li vê dekê? Mitro ji teqrîben ji 75 dolar heya 100 dolar mitra bîra. Berê av wilo nediçikiya. Berê meselen di nava şer'a we de, di nava kolana we de bîrek tenê hebû. Ew bîr tenê dikarîbû meselen ya ma kê te got ana kê di harê de 10-12 bîr hene. Ev yek tehdariyê dikin. Û ji wa 10-12 bîra belkî ana îro du bîr naşixulin, nadin. Ev ê digiş çikiyan. Bîrê herî kwîr ana kê dişixulin yan? Bîrê ê go go kolandine bi hefarê ewana 80 metro, 100 metro ewana ava wayî. Ama ev ê bi desta şixulê 14 metra, 15 metra, 17 metra, hene 22 metro jî li harê ew jî çikiyane. Bes evê bi hefarê kolandine ê ku giyandine 80 mitro, giyane 100 mitro ew ava wana qut nebû. Ev tehdariya wan tune di nav bajar de? Na na bi eks fêda wana hey tehda wa tune. Evê hefara te fêda wa hey ana cîrankî me heye a hefarê ye. Yanî ez bala xwe didim harê teqrîbe mew'ideke hedidandine ji wan re meselen saet 6 7 êvarî dirin beroş meroşê xwe satil matilê xwe dibin ji xwe jê da digirin û tên. Yanî fêde heye bileks fêde heye. Eger anekê av hebaya ne hewce bû bîr were kolan. Av hebaya ma gava ava min hebe zê çima herim satila destê xwe bigirim zê em rajim ji bîra bî. Di dawî de tu bixwaz gotina bibêje meselen ava wekê me û bîr jî hene bîr jî çikiyane ew jî tehdêrê dikin. Me hêviya me ne gavka di mişer got hêviya me di hevala de ye evê got ser mesulê ser avê dexê piçkî saetê xwe zêde bikin û dexa xwe di şebekê de zêde bikin û evê got bê avin jî û bigê wana. Çaxê hewcedarî bîra namîne. Na gava got ava henefiye hebê ma bîrê me ji bo çi istimal bikin em istimal nakin. Xweş gelek spas. Wey tisavî ser çava ya alo sal. Merhaba ji te re. Ser çava. Çawa ye? Saxbê Rabbê Xwedê ser razî. Qewet be ji te re. Ema Xwedê li dê û bavê te Xwedê ser razî be. Karê we çawa ye li firnê? Xwedê karê me baş e. Em roj bi roj xwe dişuxulin. Wek dibêjin em ser req û dernaqin carê dikevin ber agir di ji xwe re. Û elhemdulillah em. Firne av jêr lazim e av. Av yomî jêr lazim e. Ava we çawa ye li vê dekê? Xwedê av li vê dekê tune ye. Danê êvara carê tê. Yani ez sibaha rajim de bolek av weke pîrê berê ez çim ji firna ci bi girawiya tînim. Milê xwe dikim ji wir heya vê dekê heya ez pê hevîrê xwe dikim. Ber ava vir germ e û ava germ ji hevîr re nabe. Divê ava cemidî bê. Ez yewmî çim bîdonek di do ji firna ci bi girawiya tînim û tê vê de pê hevîrê xwe dikim. Erê wala. Ev yek zehmetî gel cem we çê dikin? Ev zehmetî ma wer bîdona ava ji wir heya vir werî yanî tehdey. Yani sibaha saetkê di dua bê em vê vê te'bê naxwe ji vir heya wê de. Av bi şekil am li vê deke çawa ye li mentiqa Hilêliyê? Mentiqa Hilêliyê yani ne xerab e. Belki baş yani ne xerab e. Bes cîn jê yani terê baliyê hindir de, baliyê xerbiyê de, baliyê kornîş de, baliyê sûkê de, sûka wista wê de ki gelek gaz nadikin ji avê nû carkê re tune ye. Yani hinek hene heya 10 roj av boriya wan re nehatiye. Yani wa gelekî zehmet e. Yani feqîr ka mecbûr in çin avê dikirin. Sarî jî avê dikirin her bermîlek jî bi 10,000 ji wa dihesibînin. Millet jî feqîr e yani anaka em vê der şixulim 30,000 herim sê bermîla dagirim yewmiyam çim man. Yani ma vê rojê man bir jî bê xwe Mala te li vê dekê li Hilêliyê? Mala me li Hilêliyê cem mezelê kevne. Baş e. Li Hilêliyê gelek bîr hene. Bîr henin inekê desta henin ê eyamê berê ne. Eyamê çi ferqî di navbera ê eyamê berê ê ana bi hefarê de ne? Ê bi desta yani 9 metro 10 metro di kolan ava wa derdiket têra wa dikir yani av mistemir hebû. Yani ne bi xema wê bîrê bû. Wa ê tir wazî henin yani 50 metro dikolin ya av tê ya av nayêş. Yani ev yani te'ba wê zêde ya bîrê tir wazî te'ba wê zêdetir e. Kolandina bîrê zêde mesela ana li Hilêliyê her malek teqrîben û bîrek eva çikê kolan bi hefarê kolanin. Ev çi te'deriyê dike? Te'deriya wê çi ne? Min e jalîkî te'deyê û jalîkî di baş. Aliyê te'debûnê yani berê mûsimê me ne û mûsimê zêde baran dayê û binê erdê tije av bê kî bikolê ji xwe bîrê ava xwe bikişînê. Ev yani çaxa gobaran bê baş in bî. Yani di wê çaxê baş bû ji ber ku menax jî xweş bû. Hem tabiat jî alîkar bû. Dar bû em şînkayî bûn. Erê. Anakê em dibînin ku tevî ku tesehur çêbûyî germahiyê zuhabûn çêbûyî û bîr jî tên kolan yanî. Bîr tên kolan ne yani kolana bîra ana menfîa wê nema wek berê heye. Ber ku wexta ku ana menax ziwa bûye. Yani ana tu 50 metro bikolê belkî av ji te dernakeve jî. Me menax ziwa bûye. Ev yani sebeba wê ana yani va îsal meha azarê baran ca kirine hat. Te'del erdê jî hat û te'del muzari'a jî hat. Ji bo ana em dibînin gelek xelk gazna dikin yani deynê bizirê xwe nikarin bidin. Ber mûsim na. Û heya ana êmê heywana tune heya yani vê helik civat şer jî hebê baş e. Çaxa baran qut bibe yani reca me jî dara zatiyê wilo piçkî çavê rehmê li wan binerin. Tiştin hebin wilo misaedak bê yanî elef bê yanî bihêlin bîrkê ji xwe bikolin ji bo şandiniya xwe bikin yanî baş e tişkê ev misaede baş e bo bar bikin yanî. Yanî bîrê anekê te'da wan tune ku gorin kolan bi taybet nav bajar de. Ne go herim em nabê her malik her sê mal çar mal bîrekê ji xwe bikolin bişarikin tê de. Yanî ku ava henefiyê jî neyê, karin ji ava bîrê ji xwe re bikişînin. Zanin û mezdara wê paqij e. A henefiyê jî paqij û a bîrê jî paqij e. Mesela vê sarî ca mirov nizanê ji ku tê, çawa tê. Bes. Meselen anekê wek te got her sê mal, her her taxek bi giştî, meselen her harek e hevdu kom bibin û bîrekê tenê bikolin, ne çêtir e ku wek deh 15 bîr di taxekê de hebin mesela. Ne herî çêtir e. Yanî bîrek bi hemû ka teban ku Got tîfaqiya cîrana hebe weke eyamê berê dest û dest û destê wa destê hev de bin, ji texaliya wa yek bê, mutsamih bin bi hev re, yek bermîlik zêde dagirt, ê di kêm dagirt, ber hev nenerin. Xweştir e ku yanî tu bîrkê bikolê ji du mala re belkî li hev nekin. Yanî ev jî her hene yanî şaran jê li hev nakin. Yanî ji bo sebeba zarokayî, bi sebeba tişt miştê aîlê hene lo yanî muştakilê aîlê hene. Yanî heger komîn yekê bikole çawa yê di nava taxê de? Komîn jêkê ji taxê bi giştî re bikole. Ê komîn baş e bes divê cîkî bikolin ku ku milet giş pê mirtah bibe. Ne ana veredna şara ana şara min komîn tê de ye. Yanî şara min bikolê ez avê qut nabim. Bes sê şarê piş min divê kî bigînê heya ji ware. Yanî cîkî ku bikê Yanî wek dibêjin borîkî go giş bişemilê. Go vê bîrê pêxin bigê vê herê sedna sed malê. Ji vê ev şera mezel û hewil û heya mezel û bizî virê şixulê 50 60 malî heye. Bîrekê ji war bikolin go têra va te nabikê bes e. Du bîra bikolin têra va bikê bes e. Bes her mentîqa bîrek di do hebê têra 30 40 malî bikê baş e. Go vî ey çi bikin baş e. Bes go tune bê çi rok te ferq. Di dawî de tu dixwazî çi kî bêje? Walla ê me dixwajim ji cîdara zatiyê jî û evê ser şerîka avê jî hêviya me û recê me yanî berê berê re wek dibêjin kêfa me ji war tê û ew jî li miletê xwe miqatin canê tiştin hene ji destê wa dernakeve gazname ne gazna mubaşir e tiştin hene camê ji destê wa dernakeve carê ava av kêm dibe carê kareba am e misaedê bi war nake carê tişt miştin hene Dixwazin hema wilo biçkî avê bidexîn ev har marê biçkî gazna dikin hara xerbî hara konîş hara wista hilêliyê pak e yanî ez nabê baş e pak e yanî ev jî hebe ana ama ava min îvarî tê sibaha nayê car kir. Sibaha yek car nayê. Evet yanî heya pêncê îvarî tê şişê îvarî tê sê saeta dibînê xwezan kême tê dagirtin û lokmekê xwe bi dadigirin û hew bes. Wê çaxê kehrebe heye hûn karin avê bikişînin? Tedî saet heft em bêrê me tên. Yanî dîna muheyem ji xwe li qitasê xwe dibin xezanê xwe dadigirin û bîdon ma bîdonê xwe avê vexwarinê dadigirin. Kera we çi qeysî dike we? Yanî du roja hew. Ji ber ku em yanî heft bermîne bi yek pênc û yek donî. Ew jî vê dawiyê kirî min dî meqtû em tune nin em meqtû man heya min kirî yana meqtû nema min nedikirî. Yanî du roja sê roja av nayê meqtû dibî. Can mecbûr herim bermîlkê bi 10,000 av û yewmiya me 30,000 em çi bikin? Sax bin. Gelek spas. Ser çavê min. Alo ser. Merhaba ji te re. Ser çavê min e. Çawa yî? Xwedê razî be. Rewşa we çawa baş inşallah? Elhamdülillah sağ ol Rabbi. Em dest bikin te nas bikin? Navê min Rêzan Bedran ji bajarê Qamişlê me. Em ê destpêkê li rewşa avê bipirsin. Rewşa avê niha çawa bûye piştî ku şaredariyê got piçekî rewşa avê baş bûye. Niha rewş baş bûye an na? Xwedê şaredarî berî fedrakê yanî esas û bersiv dan û piçkî av baş bûye. Lê av pir bi zehmetî tê yanî rojava. Mesela va bîra jî xelk yanî diqedimîn li ser terxîsê bîra kes muwafeqê nade. Yanî ez nabêjim te ji heyakê yek bîrkê dikole ew bîr jî bikûn girêdayî meselen bînayakê heft heşt tabiqin meselen çar li vî alî çar li vî alî dikişînin şeceriya xwe yî bînayê. Yanî îstîfada wê na tune ye ke ji muwatin re. Yanî tu îro nikare serê xanîkî yan her qorzîkê bîrkê bikole. Em zanin îro li Rojava di va çend salê çûyî de ziwayî heye. Av tune ye. Mensûbê avê da ketî ye. Bes tiştin di vir de hene bîrin di zemanê hikûmetê de hîna li cem me hene wek ana ez va ji taxa ba mehedê me. Meheda zîraî. Bîrik di zemanê hikûmetê de li cem me kolan di 2002 de em çûn wê dekê li tanişt mala me ye. Emqê 300 mitro ye. Yanî îro wê bîrê ku molidkî deynin ser wek taxa Zeytûnî ye, wek taxa Enterî ye, molidik danîn ser rojê mesela her du roja rokê berdidin avê wî molidî dişixulînin besî taxê giştikî ye. Bîrik heye ji xwe a di cê zîraa di li serê Hîmo. Awaya ka bêje çi qeyse ye. Yanî gelek bîrê hikûmî li cem me hene be şaredarî serê xwe pê naêşîne. Yanî ne derûrî ye nû bîr ji malar bê kolan, her malkê û bê ruxsetkê biqedimîne ji bo ku bîrkê bikole. Bîrê dewletê her mentîqak, her cografîk bîrk tê di kolan hesabê ino biwezeînin li mentîqê. Em nerin ev bîr ji 2002 de girtîne. Devê wa girtîne yanî wek anan bêjin taxa mehedê wextê molidkî deynin ser besî mehedê û binya mehedê û taxa Hilêliyê hemî ye. Gelek bîr ana ka hene di Rojava de di cem me devê wa girtîne. Yanî sirrik di mewdû de heye min zan ew çi sirr e. Yanî sarî ji mane bi şikil yewmî di nav mentîqê digerin kes xelk feqîr in yanî her xizanik îro bi heftê heştê hezarî tê dagirtin cerîme ye. Yanî îro tê bê ser mistewa Rojava bîr xerafak li cem me ye li ser hîzamê sarî cê vê qa dinyayê jê dadigirin û ew xerafe naçike. Yanî çi sir di vî mewdûî de heye mesela vê astengiya ku ji avêr tê çikirin em fêm nakin. 55 bîrê me di Hilêliyê de ne ji eslê 55 pênc şeşik şegal in. Ê din çi wan hatine? Çima naşixulin em fêm nakin. Dibêjin dibê kehreba qewîn jêr dibê. Berî ana me bihîst got got du muwelid danîbûn ser bîrna ew muwelid jî hatin sekinandin. Ji ber ku ino qet'ê wa çûne çawa bûne em vêna nizanin me wilo li gor ku me bihîst yanî. Bes çi sir di mewdû de ye di va salê ku çûye ji par û pêrar û vir de astengiya avê pir zêde çêbûye. Yanî xelk mane heyirî. Yanî îro em ê bêjin va hûn giş em giş muwezif in. Karê te tune te dî wê mal ji ser lêxe ava me nema. Tê deş karê xwe berde tê her bi sarî care kes tev nayê. Xizanik heftê heştê hezar wereqe tê dagirtin. Teyib ev muwatinkayê çilo bieyşe? Wê di ber avêr bileheqe, wê di ber astengiyê rojaner bileheqe, wê çawa bike? Meîşet zehmet bû yanî mesela ne mesela avê tenê ye. Gelek tişt bi avê bi girêdayîn yanî tu nema zabê tê çawa bileheqe. Ey daxwaza me ji rêveberiya xweser, ji îdara zatî inu vê pirsgirêkê çareserîkê jêr bibînin, muwelîdata li ser va bîra bişixulînin, her mentîqa ge bîrê hikûmî heye, muwelîdkî deynin ser, ne derûrî ye heya mehedê kamil li bende mesela avê bi heya ge êvarî tê ya nayê tê muraqebe bike. Ez wek ana zanim û muwatin giş zanin, wellahî şevînê dikin heya saet sisiyê bi şevê heya ge kehrebe tê. Ne xasetem ana em ê bêjin hewşê erebî belkî Heger av tê li heq in. Ema ke wek şiqa tabqê pênca wê ev av çilo derkeve? Nakşîne ne? Nakşîne. Ana di mentîqeyê de tu bê duwara li edewatê sihiyê bigere li va mehelata ser wa muweldatê ê heramî nemane. Xelkê êrîş kiriye ji ber ku muweldatê heramî ê ku avê dikişîne. Ê bînaya bi ku heşt mal tê de ne û yek muweldê xwe bişixulîne ew ê nîv û sê rib nema dikişîne. Heya ew ê heramî şexal be. Ev jî astengîk baş pir heye yanî ino lazim e îdare li ser bisekine ev ya muweldê dînemê heramî bisekinînin bilexînin ino derkevin va bînaya çi muweldê ê dînemê heramî hebe wana bisekinînin ji ber ku muwatin giş bê av in yanî heya nuqta avê hebe a heramî dikişîne ê di nayê kişandin. Ev pirsgirêka hanikê di milet de pir bûye ana va ez xaniyê min li ba siyahî bû li pişt gaziya siyahî bûm şiqam berkona di duwa bû. Ez çûm xanîkî li ba mehedê ez ketim kirê. Fî sebîl avê. Doh bû şer'a şer'a siyahî zift kirin. Ana vay bi teswîra xwe wek ana zêb wer bêm. Werin binerin ana îca çi kirine ji ber ku xet ne muwesel bû du xetê kevn bû yek kevn bû yek nih bû. Av tune bû. Ana îca çi kirine dest bi kompresa kirine ana tu têkeve şer'a siyahî de wê ziftê îca dişkînin îca xelk xetê xwe ji ê kevn dihewilînin ser ê nih. Ev elesasê nû ji me re zift kirine. Yanî tê binere şare kiş bûne koncal, zifta gi nih hatî çêkirin îca xitûtê nih tên kişandin. Yanî berî ku gi tu vê çikê bikin çareserîkê bibîn xitûta nih bik dûr ziftê deyn. Yanî zifta ku ana we nih daniye xelkê îca ji niv re xera kirî muwafeqa tînin fî sebîl ku gi wê xeta avê bikişînin ji xwe re ji bo xatirê ku gi çareserîkê ji xwe re bibînin. Em kêfxweş in bi dîtina we û daxwaza me ku ev tişteya bê çareserkirin û em spasiya we jî dikin. Ez dixwazim vê pirsê jî bikim. Te behsa bîra kir. Bîr niha te wek te got meselen di gelek bîr hene yên esasî ne. Lê em dibînin dev hera jî di bîr tên kolandin. Dadarê wan çi ne? Bi taybet ino mentiqe ev çend sal ber zuhabûnê dire. Dadariya van bîra çi ye? Tehdaya we heye min ana rê bêjim mesela 55 bîrê me di Hilêriyê taxa Hilêriyê de ne. Wextê bîr tên kolan ev çaviyê avê kêm dibin. Ev çend salê çûyê ziwayî heye mensûbê avê kêm bûye. Yani exlebê wêna ji xwe vê muwafeqa terxîsa bîra nadim kesî ji ber mesela ziwayê ye. Te fêm kir? Yani terxîsê nadin, ruhsetê nadin û wella bîra bikolin. Yani tê bîrkê mesela em ê bêjin îro wextê bîrik bê kolan mefrûd e gava ku ji îdarê derkeve, ji meclisê derkeve muwafeqê bide vî însanî ev bîr wê ji vê mentiqê re bê kolan mefrûd e dora xwe gişî bike bi av, bide xelkê. Ne îro tê bi şexsiya xwe were sê xanî di ser hevdû re ne tê bêzê bîrkê ji xwe re bikolim ji şexsiya bînaya xwe re ev jî xelat e. Lazim e li ser vê tiştî jî bisekinin. Yani ez ez berî di 2010 de min bîrik li taxa Mehedê min xanîk ji xwe re kirîbû hewşa erebî min çû muwafeqa bîrkê anî hatin got vê heyet çîk derkeve ji bo bin keşif derkeve bine re bê bi ra mentiqa te av lê tine min got ya bo ez ê bîrkê ser hesabê xwe bikolim şari'a min heya wilo û talî û bi quble de ez ê xeta avê şeceriyê li şari'ê çêkim ji cîrana kê xwest ez ê avê bidim wa ser vî esasî min bîr kola in nûs cîranê min jî îstîfadê ji vê bîrê bikin ne wela ez ê ji her şexsek û bîrkê ji mala xwe bikole bi şexsa xwe tenê yanî lazim e pişkî milet jî alîkar bibe hevdû re astengiya ji hevdû çê nekin ki xelk bibin bi av. Em spasiya we û qenata. Spas dest xweş. Merhaba ji te re. Ya hele selamat. Çawa ye? Elhamdülillah sağ. Ez bikim te nas bikin? Navê me Berzanî Bavê Mesûd. Ji bajarê Qamişloyê? Eh. Kîjan taxê? Ez ji gundê navkira mala Şekiro min û ez têm beled karê xwe dikim ez xeyat dişixulim. Rewşa Mêşa jî xwe dikim. Baş, gelekî baş. Rewşa avê li cihê şixulê te çawa ye û li cihê mala te çawa ye? Rewşa avê av di mentiqeyê herî heye eşte nabê tune ye û nefsel weqt berê çemê mentiqeyê jî hebûn çem jî tirka girtinin ew jî tesîr li beled kava sethî kêm bûyî gelekî tamam. Ew sebeb çi ne sebeb? Sebebê esasî çemê dora me giş qut bûnin av kêm dibe û êjbarî tesîr li beled hebe û bi Qamişlo jî dextik dext ser çêbûye miletê Sûrî giş ketiye Qam berê çilo ehlê Cizîrê diçûn daxil ana nefsel weqt giş bûyî bileks. Fêm kir? Û di vir de jî bîr hin ne ku bîr tune nin bes bi şekilke kamil nayên şixulandin karebe tune. Çendik tên şixulandin ji xwe kîfayeta beled nagê. Di nerîna te de kolandina bîran di nava bajêr de tiştekî baş e yan xerab e? Yanî çi zirarê hene? Xwedê bîr zirarê wê tune ye bes go go xetê karêza mezbût bin. Te fêm kir? Gava ku xutûtê karêza ne nîzamî bin ew ew wesex wê têkeva bîra de wê giş bibin nexweşî bi elemê kin. Baş e. Manekê di nava taxekê de mesela ez mînak bêjim ev taxa hanê 10 bîr tê de hebin wê tade tune bi mesela. 10 bîr heseb cewê mantiqê dibîne ne mesela me kolana bîrayî. Mesela ev çend Mexzûnê erdê kîfayeta wê hebe xem nake. Bes kîfayeta wê tune bi tu bikolê tu tadê dikin. Kolan êlekan. Yanî ev çend sal ev mentiqe di nav zuhabûnekê derbas dibe û. Mentiqe ji qeysê ezmê de heyana ezma vê herbê de ezma Sûrî de mentiqe giş tadê dixwe. Ava em li gund in anaka berê bîrê me 12 13 metre bû ana bûyî 45 50 metro em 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 bê av dimînin û bîrê xas in ê me yanî. Fêm kir? Bîrê wan li gunda diçikin. He diçikin. Ana em xwe em li gund 50 mal heye Yani 10 deqa dînamo dişixule bîr tê jikandin. Yani wer 50 mal ka edet skanê wa bihesibî dor 300 400 insanî dike em bê av demînin. Yani em mehrûm in ji xedematê esasî kamil. Tamam? Û ez ma ke mecbûr in bihemlîn. Di nava wî 50 malî de çend bîr hene teqrîben di nava wî gundî de? Nava wî gundî teqrîben 15 20 bîr xweşik in. Û ji nefs weqt jî têra alemê nak ava sethî nemayî tê çikandin. Berê baş bû. Berê baş bû çemê menî gund hebû ji Tirkî dadiket. Ew anaka berê Rotko bû anaka şirketa Zagrosê silam kirî te fêm kir. Çemê kamil sêrê dihat av pir bû 12 13 metre av wek saet derdiket. Te fêm kir? Bes ana av nemaya wesat. Piştî ku çem hatin girtin av nemay. Nema tê yekcarî. Û mantiqa me jî marûf jêr dibe hewd hilalî yanî em ser behra avênin. Û nefs û weqt em avê nabînin. Xedemat tune ne belê diherike û ji alemê jî nayê. Ana va ez yek jê li gund im, bîra min tune ye, ez mehrûmê avê me. Heya cîran didin me, kezevan reş dibin. Tamam, min darin ji xwe di hewşeyê çendin mustefîd min ji wa darê min îsal weş xwe bine, giriyê merov hatê. Îca dej insana bak. Fêm kir? Yani gava merov ji xwe tişkî dike, fêdakê li merov dike û fêdakê li cewê merov û li mantîqa merov dike, tê bine selbe li merov vegeriya. Sebeb kî ye? Gava esasê merov ne mezbût wê hem tişt derkeve. Belediya me naherik. Belediya me sifir e. Yani ana çi mantîqa kêmayî tê hebe gerek destê xwe de ser bibeleş. Gava te beleşî wê elem jî dehma te bike. Tamam? Ma darûr ez bêm gilî bike ez bê wala ava min tune. Te berê dizane. Malumat giş destê te. Tamam? Yani gava tib qîmetê beledê xwe û miletê xwe nizanibe ka milet çi bike? Ka ez bêrîka vala ez çi bikim? Min nikar. Yani heger av hebaya û rewş baş baya ne hewce bû ku bîr jî bihatana kolandin. Mesrûfa zêde. Baba got tiştin asasiyat heb. Mesela ana vek ana beledî mesela bîr ke cem bi kole ew pazabî ne dirûrî bên kolan. Te kir? Gava henefiyê me nîzamî çê bibin ez bîra nakol. Fêm kir? Ê ne bîra dikolin û ava sethî jî nemayê ka alem ser çi bieyş. Te ava va ser îcad kiri ne ci insan ar dibû ne ci heywan ar dibû. Ji xwe li nexweşiya beled bine ê alemê heqê nexweşiyê bide. Yani miletê te mehrûmê her tiştî. Ebsat hiqûqê insan mehrûm e. Û ez tişkê adiz nabim jî dibê va munezemat tên xidmetê dikin ji milet re munezemat jî teht sifir in. Giş diziyê dikin. Yani miletê feqîrî asasî kes tişkî nabîne Qamişlo. A têka va herat got yek yek kîskî vala dibîne te bê çezê bidim te an. A ser vê îzahete nî mubaşir. Gelek spas bo te. Yani em temennî dikin û nû xidmetik xidmetik çê bibe mesulê me mesul bin. Heya milet bi her du desta tehiyê ji walê. Fehim kir? Bes mesulê me naherikin. Xizmetekê baş ji bo gelê xwe bikin. Xidmeta me ez temennî dikim ku belediya me bibe beledî xidmetê bike ji bo şe'b jî pê vira be. Ne ez neqdê lê bikim tu neqdê lê bike û yê din neqdê lê bike. Bela dayma serê wê hildayî be ku heme kes ewlo lê binare kêfxweş bijî. Saeta te xweş be. Ala eynî wallah. Belê temaşevanên bernameya Dûrbîn da ku em bandorên van kolandinan bîranîn bêserûber di nava bajarê Qamişlo de nas bikin. Me vê carê ji berê xwe daye Desteya Jîngehê. Em ê zêdetir li ser vê mijarê bi Hevserokê Desteya Jîngehê ya Kantona Cezîrê Rêzdar Mihemed Ehmê re nîqaş bikin. Rêzdar Mihemed merheba ji te re. Serçava bi xêr hatine. Destpêk em wekî pênaseya Desteya Jîngehê nas bikin. Gelo kar û xebatên ku di vê desteyê de tê kirin çi ne? Serçava careke din wek ku hûn dizanin Desteya Jîngehê li Kantona Cizîrê û Desteya Jîngehê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê giştî ji nava desteyên nû ne di nava Rêveberiya Xweser e. Lê her wiha wek lingekî sereke jî ji pradîgma ku Rêveberiya Xweser li ser kar dike. Girîngiya jîngehê derket pêş piştî şoreşê û piştî krîza Sûriyê bi taybet em bêjin paşketina rewşa jîngehî giştî. Hem şer û ber evê ku derket pêş û êdî qutkirina dara jî û êdî rewşa hewayê guhertinê wî cîhanî giştî ku bandoreke pir mezin jî lîstin li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê giştî û Cezîrê bi taybet em bêjin. Desteya jîngehê niha kar û barê xwe dike. Ev du sal dest pê kiriye lê bi rastî barekî giran jî ser milê wê ye. Lê em jî dixwazin bibin hewl bidin ku em bibin bersiv ji ewa pirsgirêkê jîngehî. Yek jê niha Desteya Jîngehê li Kantona Cizîrê bi beşê xwe heyî şopandina jîngehî wek beşekî sereke di nav de ye. Çandinî wek beşekî sereke di nav de ye û laboratorê me jî em li pêş dixin êdî ku ji bo ev va pirsgirêkê jîngehî ê ku derdikevin pêş. Her wiha jî Qanûnê jîngehî, Niha qanûna jîngehê jî tê karkirin li ser ku derkeve pêş, êdî di nava civakê de û hemû saziyan jî de bibe esasek ku êdî çawa jîngeh bê parastin û çawa jîngeh jî jê re bê pêşkêşkirin ku êdî ji nû ve bê vejandin. Desteya jîngehê karê xwe bi barê xwe dike, projeyê me yê salane hene lê karê me yê dewrî jî rojane heye. Projeyê me yê salane wek ku me anî ser ziman, Di pêşxistina amûrê ku em karibin bi kar bînin ku em êdî hedefa xwe ji desteya jîngehê bi cih bikin. Laboratorin. Wek em karê parêzgehê xwe em li pêş xin. Em wek stratejîk em nuqteyê xwe li her derê çêkin êdî em di wir de bikin wek navendek derdora xwe êdî kontrol bikin û di nava civakê de, di nava civaka sivîl de, di nava saziyan de qanûn û şert û mercê jîngehî bi cih bikin. Em karin yanî normal wek dibê em behsa karê desteya jîngehê di vî warî bikin. Karê me dûdirêjî hebe bi rastî. Pirsgirêk pir in, alîkarî jê lazim e. Jîngeh ne desteyak em karin bînin ser ziman, desteyak wek çawa em bêjin desthilatdariyeke lê bê dîtin. Em dixwazin her kes nas bike desteya jîngehê, desteyek nava civakê û rêveberiyê de ku êdî vê hevsengiyê çêke, tenê nikare kar bike, jîngeh a me gişayê. Ji bo ev banga me ye û wek desteya jîngehê em karin veya kurtasî şîrove bikin. Baş. Di nava vê mijara xwe de jî em pirsgirêkan kolandina bîrên bêserûber di nava bajaran de bi taybet bajarê Qamişlo ji ber ku çend salên dawî de jî pirsgirêka kêmbûna avê derketiye welatî berê xwe didin kolandina bîrên bêserûber. Baş e kolandina van bîran di demekê de tê ku êdî rêjeya avê da ketiye. Ev yek çi bandorê di warê jîngehê de dike? Wek hûn dizanin ji pirsgirêkê sereke ê ku tê rastarastî me mesela kêmbûna avê ye. Me anî ser ziman ji destpêka şer û pevçûna Sûriyê em karin pênase bikin ne şoreşa Rojava ji ber ku şoreş êdî hewl da ku va guhertina ev krîzê ku derketine çareser bike. Lê wek ku krîza Sûrî derket pêş rêjeya avê jî ser asta cîhanê giştî jî guhertinên cîhanî di rewşa hewayê de çêbû û him jî dorpêçkirina li derdorê roleke pir mezin lîst. Çemê me yî dîrokî Ferat, Dicle, rêjeya wan ê avê jî kêm bû. Ji ber dewleta Tirk ew qase bendavê xwe ava kirin li ser seranserî sînor û qutkirina avê jî wek şerekî avî jî da pêş. Pê re pê re rewşa cîhanê a hewayê a hat guhertin. Êdî êdî ava bin erd hewcedarî li Rojava û Bakurê Rojhilatê Sûrî çêbû ku êdî pêdiviyê jiyanê peyda bibin. Lê rêjeya avê em heya niha dinirxîn zêdetirî 10 mitra jî di bin erd de kêm bûye. Ji bo vê yekê hem pêdiviyên jiyanê ji bo avê heye û hem jî kêmbûn û pirsgirêkên jîngehî hene. Lê di vir de hewldanên rêveberiyê jî heye ku êdî peydakirina vê avê bike. Lê bi rastî qirîz û şerê avê jî tê meşandin li ser me, dihêle av berdewam be bi qutbûna xwe, êdî milet jî neçar dimîne ku va bîra bikole. Lê bi rastî em dixwazin veya bidin naskirin. Em dixwazin gelê me nas bike ku êdî mesela kolana va bîran bê ser û ber demdirêjî wê astengîn pir mezin ji me re derxist pêş. Ne tenê em dê îro dibifikirin ku îro rewşa me roja me çawa derbas bibe em hinekî li pê jî bifikirin. Rast e mafê her kesî ku pêdiviyê jiyanê peyda bike, ava xwe peyda bike. Lê bi rengekî ku êdî her kes jê fayde bigire û ti bandorê jîngehî neke. Niha me got 10 mitran ava bîra kêm bûye û bîrê bêserûber jî di Qamşo bi taybet û ji xwe li Hesekê av ava bin erd heta astekê nayê vexwarin lê li Qamşo bi taybet û li seranserî Bakurrojhilatê Sûrî êdî ev derketî pêş. Êdî wek me got rêjeya avê wê kêmtir bibe. Ava ne paqij êdî wê derkeve holê. Nexweşî jî wê bê bi xwe re zêdetir bike û bi rastî ti faydeyî wê demdirêj tune. Niha hewldanên rêveberiyê heye bi va proja êdî bîra bikole. Yanî divê ku em wek civak jî xeteriya li pêşiya xwe em nas bikin heta ku êdî em nûnertî em nêz bibin. Temam dema ku hat xwestin, dema ku taxek bê av ma, êdî rê û rêbazên fermî jî hene ku mirov karibe di riya wê re çareseriyekê bibîne. Mînak merov dikare di riya rêveberiyê re û şaredariya jî merov nîqaşek wilo berfireh bike ku rêveberî û şaredarî jî erkê xwe bilîzin peydakirina avê ji bo van taxa. Rast e rewş zehmet e, amûrê destê me dikêm in lê bi rastî rewşek giştî ye û êdî bi va guhertina re êdî bi nûkirin re bi projeyê rêveberiya xweser re divê bawerî hebe û piştgirtî hebe ku em xurtir bikin û em rê û rêbazê ku em dibînin munasib û goncav jî ji bo çareseriyê em bigihînin rêveberî. Rêveberiya xweser di dawiya dawî de rêveberiya vê civakê ye, ji nava vê civakê ye û dixwaze temsîla vê civakê bike. Ew qutkirina di nava civakê û rêveberiyê jî divê em kêm bikin û vê dorbînê kêm bikin ji ber ku em êdî bi hev re çareser bikin. Her kes berpirsiyatê re jî me behsa vê mijarê giştî kir ji ber ku qirêza avê bi rastî cidî heye û êdî di gelek ciha jî de. Em hewl didin ku êdî mijara va bîra jî sînordar bikin û êdî pê ku tehdeyê li me gel neyê. Lê bi rastî wek jîngeh em bêjin demdirêjî karesetên din wê derxi pêş, kêmbûna rêjeya avê di bin erd wê zêdetir bike, nexweşiya bi xwe re bêtir derxe ji ber ku êdî av nema ew ava zelal dimîne ava vexwarinê jî û bi xwe re çolbûyînê bêtir wê çê bibe ji ber ku êdî bin erd jî ziwa dibe. Baş e, te behsa çolbûyînê kir. Ev diyarde bandorek çawa li ser rûberên keskayî dike di vê dekê de? Eger ev yek dûvdirêj kir an jî kolandina bîrên bêserûber di nava bajaran de zêde bûn, ev yek wek te behsa zuhabûnê kir, wê bandorekê çawa li ser rûbera keskayiyê bike di herêmê de? Ji xwe di vî alî de em karin ser du asta binirxînin. Dema ku ev bîr ji bo keskayê bin ya dema ku tenê ji bo pêdiviyê jiyanê bin. Dema ku ev bîr tenê ji bo pêdiviyê jiyanê bin, êdî devera me ber bi çolbûyînê vdire ser erd. Êdî em ser xeta ku di cîhanî de çolbûyîn ber me tê û êdî em dibînin li ser rûyê erdê ku çawa erdê me ji warê çandiniyê de paş ketine û rewşa hewayê jî hatiye guhertin, kêmbûna baranê heye ser erd niha ber bi çolbûyînê vdire. Dema ku em ewqase bîra jî bikolin û rêjeya avê di bin erd jî de bêtir dakeve, çolbûyînek û ziwabûnek di bin erd jî çêdibe. Temam keskaya ku heyî dibe ku xwe li ser rutûbeta di binê erdê de jiyan bike, bin erd jî ziwa bibe, êdî bin erd jî rolekê lîze ku êdî ev keskayî nema hebe. Ji bo lo xeteriyayê ser warê keskayî û çandiniyê di vî warî de heye û darê heyî. Me anî ser ziman projeyê me hene ji bo keskayê. Em jî bîra dikolin lê jîna dûr de ku taybet bikaribin derdora xwe jî ji nû ve vejîne û rewşa giştî rolekê bilîze a hewayê bê guhertin li devera me bi sîstem dema ku em kar bikin êdî gav bi gav em karin pirsgirêkê xwe çareser bikin. Çi çi tiştê ku hebe di nava civakê de û nava bajara de bê ser û ber bandora wê neyînî heye. Destpêkê ser jîngehê û dema ku ser jîngehê hebe jî li ser tenduristiyê direct heye. Ev her du mijarê me sereke ye ji bo nifşê me nû ji bo pêşeroja me divê em rihê berpirsyartiyê nêz bibin û çi kesê heya niha jî ew qasê bîr kolan e em bangekê dikin êdî ji xwe êdî ti xerabî wê çênebe ji bo we bîra lê wê rê û rêbazekê çareserî hebe ku êdî ew jî vê avê baş bi kar bînin zêde zêdeyê hewcedariya xwe bi kar neynin. Yanî êdî rihê berpirsyartiyê di nava me her kesî de divê hebe ku êdî va pirsgirêka em zêdetir nekin, em kûrtir nekin û bê serûber em nekolin û ew qas rê çareseriyê hene dema ku êdî her kes nas bike rêveberiya xweser, şaredariyê wê, desteya jîngehê, desteya çandiniyê, malbata wan û cihê wan û rêveberiya wan di wir de pirsgirêkê xwe bêtir par vekin û tekoşîn bikin jî ji bo çareseriya va pirsgirêka. Ne tenê binerin û bêjin çareserî tune, tekoşîn bikin û dawa mafê xwe bikin lê bi rê û rêbazê li ku êdî bi hev re em vê va pirsgirêka çareser bikin. Di dawî de ez dixwazim vê planên we niha demên pêş de ku êdî rê li ber çolbûyînê, zuhabûnê were girtin çi ne wekî desteya jîngehê? Ji xwe êdî wek ku em dizanin di Cizîrê taybet em biaxivin jenerator pir in. Devereke petrol tê de pir e, amûrê paşketî tên bikaranîn û pê re pê re jî pirsgirêkê jîngehî di paşketina deverên kesk em bêjin heye û hem jî ber bi çolbûyînê vdire. Niha wek desteya jîngehê karê me sereke çi? Projeyê me sereke niha ji bo em navendin stratejî wek şitilgehên mezin ava bikin, em karibin êdî keskayê wek proje sînordar em wek bilêkolîn jî em li dar xin. Projeyê me di vî warî de hene di parêzgeha de taybet û şitilgeheke me jî sereke heye wek şitilgeha barîn em jê êdî em civakê û saziyan û hemû deverê xwe hewl didin ku ji nû ve kes bikin. Em rolekê bilîzin di ku em vê dî rewşa hewayê li vê deverê biguherin. Êdî jî ji xwe em her dem jî hewl didin ku êdî Amûrên kevnare ê niha tên bikaranîn em kêm bikin, ji xwe ew jî girêdayî rewşa dorpêçkirinê û rewşa siyasî û rewşa Sûrî di giştî heye, lê dîsa jî tiştin hene em karin ser wê erdê bikin, em niha tekoşînekê ji bo wê dikin, qanûna xwe jîngehî jî em derxin êdî destdirêjiyên ser jîngehê em sînordar bikin û pê re pê re jî wek me got tehlîlê me, laboratorê me got êdî em dîraseyê xwe û lêkolînê xwe li pêş xin got êdî Em her tiştî binirxînin bi rengekî rast. Û em bigihînin cîhanê giştî jî ku her kes bi xwe rola xwe bilîze di parastina wê de. Bi rastî yanî karê me rojane di milê perwerdeyê ji xwe bi rastî ew ji xwe pradîgma me ye û karê me sereke ye. Ew jî nayê sekinandin, nayê rawestandin. Çi havînî bi di nava civakê de û çi di nava medresa û dibistana de be û di zanîngehê de be ew jî em li pêş dixin. Bi rastî em hewl didin ku êdî em fikrê jîngehî û hişmendiya jîngehî em ava bikin. Bi rastî ji me her kesî tê xwestin dîsa ez vê tekîd dikim ku her kes xwe berpirsyarê jîngehê bîne. Ne tenê desteya jîngehê berpirsyar e li hemberî him başbûna jîngehê ku êdî desteya jîngehê tenê bêjin me ev tiştê baş kiriye û ne xerabiyê jî. Ji ber ku demdirêj in, ji bo nifşê nû ji bo pêşeroja me her kes, civak, saziyên civaka sivîl û saziyên rêveberiya xweser, desteya jîngehê û çi kesê welatparêz be, di pêşerojê de bifikire, em hevdu temam dikin. Di beşê eskerî de dema ku em ewqasî li ber xwe didin, divê şoreşa me jîngehî jî di hundirê me de dest pê bike û li derdora me. Ev bangek e, em dixwazin her kes li gorî veya tev bigere û êdî em bi hev re vî welatî ava bikin. Ji ber ku kes nayê ji me re welatê me ava nake û êdî rokê ji roja jî şer û pevçûn bisekine û her çareserî jî hebe. Em dora xwe binerin nema cihê jiyanê jî pirsgirêk e. Em êdî her kes li gorî xwe, li gorî erkê xwe karê xwe bike wê baş be. Hevserokê Desteya Jîngehê ya Kantona Cizîrê Rêzdar Mihemed Ehmê gelek spas li ser van nirxandinê de. Ser her du çava û em spasiya we dikin û em kêfxweş im hatina we. Spas. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn ev gera me di nava hem welatiyan de bû hem jî em hatin Desteya Jîngehê li Kantona Cizîrê me li sedem û bandorên kolandina bîrên bê serûber me li her du aliyan guhdar kir. Wekî ku Hevserokê Desteya Jîngehê Rêzdar Mihemed Ehmed jî dibêje ku bandoreke neyînî êdî di demên pêş de li ser jîngeha herêmê bike ji ber ku rêjeya avê ya bin erd hêdî hêdî dadikeve. Ev yek jî kolandina bîran bi taybet bandorekê neyînî li ser jîngehê di nava pêşerojê de bike. Hem wekî din jî dê jîngehê jî ber bi karîsetekê ve bibe. Temaşevanên me li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe ya vê hefteyê heta xelekekê din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.